Her girêdayî mijarê bi taybetî jî ji aliyê din ve em behs bikîn ev alozî dê bigihin kî ve heta beriya 24 mehê çunke 24 mehê êdî gopîtka Yeketiya Ewropayê bi taybetî jî mijara danîna em bêjin çarçoveyê bi taybetî jî wê civînê de wê siza bên behskirin li ser Tirkiyê ka dê bigihte wî rade yan jî ne wê Doktor Hesen Oktay pisporê peywendiyên nêvdewletî pawekê raste xwe ji Enqerê diyal me de Doktor ev demeya baş taybetî jî çar civînên gelek girîng ya herî dawiyê jî civîna NATOyê bûye di nêvbera Tirkiye û Yunanistanê de hatine encamdan ji bo çareserkirina vê pirsê lê heta niha jî çareserî nîne. Ji van civînan de bi dîtina hewe çi jê derketiye? Öncelikle Doğu Akdeniz'de meydana gelen gerginlik şu anda sanki Yunanistan ile Türkiye arasındaymış gibi. Alaziya Derya Neverast wek tên wiha tên nîşandayîn ku tenê di navbera Yunan û Tirkiyeyê de lê di nav de di nav de Fransa jî heye yek rola sereke Fransa dilîze ew dixwazin Ew şerê şerê gaza suriştî ku li Derya Neverast de dê bibe kî yan ji xeta gazê li ser berjewendiyên kî ji aliyan bin ev şer ji bo vê tê kirin. Ev dibe sebeb ku Tirkiye û Fransa, Tirkiye û Almanya rakêşiyê bikin ev jî wek ber çava de tenê Tirkiye û Yunan nîşan dide. Wek Wiha tê dîtin lê ev nakokiya navbera navbera Tirkiye û Yunanê bi rêya şer na bi rêyên dîplomasî bi rêyên aştiyê dê berdewam bike ji bo vê jî dê danûstandin berdewam bikin. Tirkiye li rojhilatê Derya Neverast li ser kaniyên enerjiyê li wê derê mafên xwe yên yasayên navnetewî hene naxwaze wê mafê xwe ji dest bide. Ji ber vê yekê Hemû karên xwe yên dîplomasî û hêz şiyanên xwe, hêzên xwe bo vê birê dixe. Naxwaze şerekî dirust bibe û dixwaze kaniyên enerjiyê li wê derê berjewendiyên xwe biparêze û bi awayekî ewle bigin Ewropayê. Na Fransa û Almanya li rojhilatê Derya Navrast kaniyên ku li wê derê ne dixwazin bi awayekî rasta rast bigin Fransa û Almanyayê. Lê niha gaza ku eger eger bigê eger bigê Fransayê dê Fransa bibe sereke lê eger li ser Tirkiyeyê re li ser Romanyayê bigê Almanyayê wê demê Almanya serkeftî dibe. Niha ev nakokiya navbera wan rekaberiya navbera Almanya û Fransayê de Wek şerê navbera Tirkiye û Yunanê xwe nîşan dide. Tirkiye vê rastiyê baş dibîne ji ber wê naxwaze bi Yunanê re şer bike bi rêyên dîplomasî çareser bike. Doktor taybet destpêkê alozî gelek germ bûn heta pêşbîniya şer jî hat kirin lê niha daxuyanî nerm bûyne. Taybet ez behsa her du ka bikim çi Tirkiye Yunanistanê hewlên kê zêdetirin ji bo çareserkirina pirsgirêkê û ji ber çi? Yani evet Dediğim gibi rast e Yunan biryarbûna Tirkiye dît ji ber vê diwara eger hêzên wan em bînin hember hev hember hêzên hêzên Yunanê hember Tirkiye pir lawaz in. Niha hinek îdia îdiayên Fransayê hene aliyên din hene. Tirkiye û Yunan nikarin şerê hev bikin. Yunan welatekî endamê Yekîtiya Ewropa nikare serê xwe karekî wiha bike. Hem jî endamên NATO'yê ne. Yek endamekî NATO nikare hember endamekî din şer bike. Lê dixwazin bala bala Tirkiyê ji Derya Neverastê dûr bixin, bikin wek nakokiya navbera Tirkiye û Yunanê. Lê şûna ku Tirkiye bi Yunanê re şer bike, aloziyekî kûr bike, bike li ser li ser rojhilatê Derya Neverast bala xwe dide ser kaniyên wê derê, dixwaze mafên xwe wê derê xwe biparêze. Mijara nakokiyê navbera Yunan û Tirkiyê li ser giravan li ser sînorê deryayî heye ew nakokiyekî din e lê niha Yunan dixwaze wan giravan jî bi çek bike bi rên dîplomasî dikarin ew çekên xwe paş de vekişin. Di ez serî de vê dibêjim hemû şer ji bo aştiyê tên kirin. Ji ber vê Tirkiye û Yunan Doktor, ku şer bikin. Civîna civîna Gupîtka taybet ya Yekîtiya Ewropayê nizîk bûye 24 mehê dê civîn hebe. Dê alozî bigihete wî radeyê ku siza bên sepandin li ser Tirkiye yan jî nagihete wî radeyê. Evet. Yani biz öyle bir yaptırım kararı beklemiyoruz. Em çaverê nakin biryarekî dorpêçî derkeve. Niha li Yekîtiya Ewropa bi yek dengî biryar nayê girtin. Lê beriya çend rojan Wezîrê Derve Mevlût Çavuşoglu got got dibe ku li wê derê hin biryarên dorpêçiyê derkevin. Em vê em çaverê nakin biryarekî wiha derkeve. Divê bo biryarekî divê yek dengî hebe. Ez bawer nakim bi yek dengî biryarek bê bê dayîn. Birêz Birêz Çavuşoglu dibe ku li benda hin dorpêçiyan bin lê em çaverê nakin. Ji ber ku yek dengî niha di nav Yekîtiya Ewropayê de nîne. Ege hin biryaran bigire jî Tamam. Cîbicîkirina cîbicîkirina wan nabe ê dibe biryarekî ji rêzê. Zanîn ev alozî dê berevkî ve biçin. Doktor Hesen Oktay pisporê peywendiyên û siyaseta nêvdewletî bû. Ekê rasta xwîn ji Enqereyê digel me de bûn. Zor spas bû doktor. Teşekkür ediyoruz. İyi Ez jî yayınlar spas diliyoruz. dikim. Selamlar. Her bijî.